Navê min Hêvîn Birhîm Hesen e. Ez xwe Şehîd Reşîd. Şehîd Reşîd şehîdê gerîlayê. Şehîd Reşîd noto di dua tevlî partiyê bû. Karê qurya kir û Şehîd Reşîd hevalê wa birîndar bûn. Hevalê xwe rakirin Muşteşfa Hewlêrê û Şehîd Reşîd wextê ku çûn ba hevalê xwe Serdana hevalê xwe bikin, sersaxiya wa bikin, bi destê xiyanetê ew jî şehîd ketin. Bi destê mala Berzanî şehîd ketin heval. Û mala Berzanî ji not ji notî di û heta ana û ji destpêka şoreşa me û fikra Serok Apo dijminê me ne. Nabêjin ev Kurd in. Dibêjin ev ana ev li halê xwe ne, em Kurd in li halê xwe ne. Bê dewleta me li halê me yî. Kurdistan a Berzanî tenê yî. Ne a her çar perçeyê Kurdistanê yî. Bes Kurdistan ne a Berzanî yî. Kurdistan ev beden jî ne a mala Berzanî a her çar perçeyê miletê Kurd e. Û em wek dibêjin em wa şermeze û ne'let jî dikin. Ê ku destê wa têkev xwîna birê me de, hek em xwişk bin, Hek zarokê me bin heta nuqta dawiyê em ê jî ber xwe bidin û em nabêjin eferim ji mala Berzanî re. Û ez daîm û daîm wan elet jî dikim. Ew jî ne ne dûrî Erdogan in. Erdogan dijminkî me yê eşkere ye. Ew dijminê me yê bi dizî ye. Ew desteka Erdogan e. Ew destekê dide Erdogan. Bera mala Berzanî ji xwe fedî bikin wextê gava ku teyara li Zaxo xist kirin stê gerîla de. Digot gerîla Teyare teyarê gerîla tune ne. Tişkê gerîla tune sîlehê ser piyê way berxwedana wa û moralê way xurt û îrada xurt şerê xwe dikin. Û destpêkê şerê ku kirin bi sîlehê tivingê şer dikirin. Û em ê li pişta gerîlê xwe bin heya nuqta dawiyê heta ku ez xwîna xwe jî ez bidim ez ê dû şopa birê xwe de bim û şehîdê xwe ê her çar perçeyê Kurdistanê Ne şehîdê mala Berzanîn ê her çar perçeyê Kurdistanê ê vê erda miqedis in û ez ê du şehîda de bim û ez silavê xwe li serokê xwe dikim ji vir heta Îmraliyê Xwedê Teala ev serokaya ji miletê Kurd xuliqand wek pêxemberkî ji wan re şand û elhemdulillah ji wextê serokê xwe de me heyata xwe nas kir, me xwe jin nas kir. Heval me wextê berî wê jî wextê me konê çalakiya danî ser avê dîsa şehîdê me ketin destê mala Berzanî de. Wê daîm têkevin destê mala Berzanî jî bela mala Berzanî jî kemînê wa ji gerîla re vekirîne. Mala Berzanî şerê gerîla dikin, eşkere şerê wa dikin. Yanî heta çekê tirka li xwe dikin û şerê gerîlê me dikin. Bi seda nas kirin ku pêşmerge ne û şerê eskerê tirk, çekê eskerê tirk li wan e. May fedî bikin heval, fedî nakin. Ne xema wa miletê Rojavayî ya gerîlayî, bilekis dibêjin evana ji me re wek bûn wek ana tu rê tengîkê li wa çêdike. Ew nabêjî dawa welatekî dikin, dawa miletê bindest dikin. Bes gerîla ne dawa Mamela û li ba Erdogan mamela û mesaliha bimeşin. Mesaliha wa miletê wa yî. Miletê wa ji vê zilm û zora dijmin xelas bi û hew. Yanî ez dibêjim ev hevalê me 11 hevalê me şehîd ket destê mala Berzanî. Mala Berzanî gerek bi xwe bifikirin û li xwe vegerin. Çima hevalê me gerîla bizat şehîd dixînin? Bela destikê Tirkan in, destikê Erdogan in, nikar xwe ji Erdogan qut bike. Erdogan ji xwe re dike bav û bira, miletê Kurd dike dijmin ji xwe re. Ji ber wilo ew ê jî alî Erdogan dike û pişta xwe bi Erdogan xwe re dike, bes sibe wê Erdogan lê jî bizîvire. Bes gerek zanibe ku teyareyê Erdogan gava radibin dibê ya me bi şaşî lê xist, ne bi şaşî heval. Bi zanebûn lê dixe, bes ew Şerm nake û fedî nake û ne xema wî, ne xemayî milet me. Karê ji bo mesalihê xwe yê şexsî miletê Kurd gişî bifiroşt. Mesalihê xwe yê eşayîr, bes eşayîra wî na têr û tije be, ew ne xemayî Kurd in heval. Ebeden ne xemayî miletê wî ye. Heta miletê cem wî ne xemayî miletê wî ye. Sêr bê miletê wî ez çûme wê de Hewlêrê bi hezara miletê wî wî qebûl nake. Bi sedat got xweska bi eyamê Sedam û ne bi eyamê vîna. Dibê wek em li ser çiyakî berfên û av dibin me dire. Yanî bi eşkere dibêjin. Çiyekê serê xwe li wir rake te dî ew cî di pêşmergî ew girtin. Çima pêşmergê wa wa digirin? Zanin ku milet hij wa nake. Bes ew hij xwe û mesalihê xwe yê şexsî ji bo mesalihê xwe yê şexsî miletê kurd difiroşe. û destê Erdogan bernade û em ne ji wî tirsin û ne ji Erdogan tirsin. Û em ê bi dû serokê xwe û xeta şehîdê xwe de bin heta nuqta dawiyê. Û ez mala Berzanî nelet û şermezar dikim ne carekê sed carî û ez Erdogan şermezar dikim û ez Erdogan şermezar bikim heval ew dijmin e. Ew aya bê binet e. Ew li me dixe em lê dixin. Û em ne ji Erdogan ditirsin û em erda xwe yê Rojava bernadin. Top û teyarî wî jî em natirsin. Madem gerîlê me yê serê çiyê û şervanê me, qeseda me û YPJa me û YPKa me heye, em ti carî jî natirsin. Em ne ji birçîbûnê tirsin û em ne ji girtinê tirsin û em ne ji şehadetê tirsin û serê we sax be û silav li her çar perçê Kurdistanê û silav li serokê netewî ji vir heta Îmraliyê. Ez Evîn Temir xwişka Şehîd Tolhildan Raman. Ji xwe em wek malbatê şehîda ev salek derbas bû ku Şehîd Tolhildan şehîd bûye ser destê PDK'ê û kiryarên Tirk ku ewqas zarokê vî miletî dixine kemîna de û êrîşî wan dikin û wan dikênin asta şehadetî. Ma ji xwe em wek malbat em va kiryara hemûyî şermezar dikin. Êdî qaşo bi navê kurdiyetê dibêjin em parêzvanê vê qediya kurdî ne û xwe wilo çavdînî dinyayê dine xuyakirin lê ama efalê wan ê ser erdê tim êrîşê ku hember zarokê vî miletî têne xuyakirin eksî ku ew dibêjin tê xuyakirin. Ma ji xwe ev kiryarê wan ê ji salê 91 de jî hene heta nihakê berdewam dike ku zarokê vî miletî şehîd dixin. Tevlû wek saziya malbatê şehîda û qaçalakî jî li ber deriyê Sêmalka kirin tenê ji bo cenazetê xwe em bigirin encam negirtin. Yanî îtîrafa wa jî va kiryaran tune bû. Digotin ne mewlwe kiriye herin cînê dî û çiqas hewldanên dewletê derve wek ê Umam Mutehîde wa jî hebûn û ê Biyanî jî hebûn ku destekê bidine me û dextekê li ser wa bikin ema me kir û nekir yanî ti tecawub tune bû yanî negotin heta îtîrafekê bêjin me wilo kiriye negotin dibê min ne me wilo kiriye ema şahidê me yê bûyerê jî hevalê me hebû. Dîsa jî her ev kiryarê wa berdewam in wek ana berî du roja jî hevalê me dîsa ket me kemînê wa de. Ev tê xuyakirin û ser xiyaneta xwe istimrar dibin yanî bi israr in yanî her ser vê siyasetê bimênin yanî her ev zirûfê ku ana em tê de em em li hember vê dinyayê ne em ketine tehlûkê de yan man û yan neman ew israr in ku her êrîşê xwe û dijminatiya xwe û û hember yekîtiya me û kurda tevayî yanî lazim e Ew tim didine xuyakirin û yanî yekîtiya kurda tim çênabê bi vî rengî. Heke bixwazin ku ji nû ve dîrokeke nû bê nivîsandin di tarîxa kurda de kurd istimrar bibin û çê bibin û berdewam bikin û isbata wa li dinyayê hebê gerek yekîtiya kurda çê bibê. De ji va kiryarê xwe berdin û Û êdî bi rastî jî destê xwe ji destê tirka derxin û êdî zarokê vê miletî hew şehîd bixin yanî. Ew wek malbatê şehîd e em va kiryara tim jî şermezar dikin û em di çalakiya de jî tim berdewam in. Çalakiyê me nasekinin yanî wek ana çilo me dawa cenazeyê xwe kir bi konê çalakiya me bi meşa jî û şermezarkirinê û her em ê berdewam bikin. Û heta ku em bigihine encamekî. Banga me ji bo miletê Başûr jî ew jî êdî bibin xwedî mewqif yanî bêhtir çalakiyê xwe bilind bikin yan şermezarkirinê dengê xwe bilind bikin. Ji ber êdî yanî zerfê ku em tê re derbas dibin zerf in ya man û ya neman e yanî em gihane me yanî dîrokeke gelekî jî xeterî li ser qediya kurdî bi taybet heye yanî. Êrîş têne kirin, zehmetî dorpêç kirin, yanî siyasetî herî qirêj ser vî miletî têne meşandin. Ji bo wilo gerek êdî mewqifekê bistênin yanî. Xwe ji bo ku em xwedî li şehîdê xwe derkevin incex em berdewamkirina tekoşînê em karibin xwedî li wa derkevin û êdî em ranawestin û nawestin jî. Tekoşîn û berdewamkirin û çalakî ne. Daxwazên me ji bo gel bilindkirina dengê xwe ye, dengê azadiyê, dengê yekîtiyê, dengê êdî em bêhtir ser bikevin, ber bi welatekî azad ve em herin. Gulşah Ismet Çaçan im. Xwişka di gerîla me Mistefa û Ebdilkerîm. Birê min yek jê li Gersa şehîd ket û yek jê jî ku şer çêbûn za navîna Xedepê û hevala û Tirk. Yanî em vê çikê ji wan qebûl nakin. Yanî tadê li hevala dikin, li gerîla dikin. Yanî em vî tiştî em nema ji wan qebûl dikin. Em dixwazin yanî dijminaya me yanî bira bira dijminaya hevdû nekin û em dixwazin yanî tişkî em yanî ew tadê li hevalê me gerîla dikin bes sibê tade li wan jî bê. Îro em taştê ne sibê ew firavîn in. Yanî ille hînê wê tade li wan bê. Wextê gi destê me negirt û me û destê wan negirt wê ew tadê li li xwe dikin ne li me dikin û em vî tiştî şermezar dikin û em vî tiştî qebûl nakin yanî heya ji me bê em qebûl nakin yanî tadê li hevalê me bikin û Erdogan çima destê xwe dide destê Erdogan yanî ew jî kurd e û hevalê me jî kurd in yanî em naxwazin ev tişta di nava de çê bibe. Mala Berzanî em wan şermezar jî dikin em vî tiştî qebûl nakin. Ê wela heya ji min bê ez qebûl nakim vî tiştî. Ez ji wextê birê min şehîd ketine û heya ana jî li mala xwe rûneniştime û ez hember mala ez yanî çika mala Berzanî şermezar dikim û ez naxwazim kuştê bira yanî bira bira jî bi hevdû şer bike û Erdogan jî em jê qebûl nakin û yanî ez nema zanim ez ê çi bêjim ji mala Berzanî re. Yanî cicel li bergê me li xwe dikin dibê em kurd in bes ne kurd in. Wextê kurd bûne wilo nedikir. Ez vê qebûl nakim gi çekê gi tirka li xwe kin û bi kurd in çekê tirka li xwe kin û herin ser gerîlê me. Em vî tiştî qebûl nakin. Heya ji me bê em qebûl nakin û heya nuqtek xwîna me hebe jî em texsîr nakin. Ji alî gerîlê xwe de di şehîdê me hene kezeba me şewitiye. Şewitî ma qey hindik in di gerîla û hevalê me ma hindik in. Ma qey me xuya me me ne zehmet e. Wallah em ji wan şerm em ji wan qebûl nakin. Dava em ji çika em ji gelê Kurd dest dest bidin gerîla û hevala û û pişta xwe bi mala Berzanî bi girê nedin. Bi Kurdê xwe bi girê din.